Hevseroka Komîteya Danûstandinan a Bakur û Rojhilatî Sûriyê li gel Şamê Foza Yûsif agahiyek nû belav kir. Helbet wê jî behsa vê civînê kir ku di li Şamê mijara entegrasyonê hatiye nîqaşkirin. Foza Yûsif radigihîne ku dê Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê xwe wekî sê tûmenên leşkerî birêxistin bike. Tûmen yanî firqe. Ji ber niha sîstema leşkerî ya ku li cem hikûmeta veguhêze firqe ne, yanî hejmara wan heye, her parêzgehek yan jî her herêmek firqeyek leşkerî lê heye. Ji ber vê çendê Foza Yûsif dibêje wê li gor sê tûmenên leşkerî xwe birêxistin bike. Tûmenên leşkerî çima sisê? Ji ber ku îro roj sê parêzgeh di destê Hêzên Sûriya Demokratîk de ne, Reqa, Dêrezor, Hesekê. Wê ev Firqeyên eskerî ên leşkerî yên Qesedê li van herêman belav bibe. Foza Yûsif di derheqê hêzên ewlekariya hundirîn jî dibêje ku yanî hindek mijar ji bo wê zelal bûne lê hindek jî pêdiviya wan bi danûstandineke demdirêj heye ew jî hûrguliyên evê mijarê. Li gor Foza Yûsif radigihîne ku ew gihaştine wê lihevkirinê bi taybet ew şandeya ku do wê hevkarî di navbera hêzên ewlekariya hundirîn a Bakur û Rojhilatî Sûriyê û hêzên ewlekariya hundirîn ên hikûmeta veguhêz de di vê demê de pêk were da ku piştre danûstandinên xwe dewam bikin. Foza Yusuf ji Ajansa Welat re eşkere kir ku di xetên bingehîn de Qesedê xwe wê xwe wekî sê tûmen an jî firqeyên leşkerî birêxistin bike lê hîna gelek hûrgulî hene û divê bên nîqaşkirin. Her wekî ji bo hêzên ewlekariya hundirîn jî got ku hin mijar zelal bûne ku her du alî di nava hevkariyê de bixebitin da ku valahiya ewlehiyê çênebe heta ku pergal bi temamî were rûniştandin. Foza Yûsif destnîşan kir ku ew bawer in dê ev yek bandoreke erênî li tevahiya Sûriyê bike. Çimkî hebûna Qesedê di nava artêşa Sûriyê de dê bihêle ev artêş xizmeta tevahî deverên Sûriyê bike. Birêvebera danûstandinan Foza Yûsif eşkere kir ku dorpêça li ser Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ji bo zêdekirina zextê ye û hîna jî pirsgirêk ji kokê ve çareser nebûye. Lewra niha şandeyên leşkerî hewl didin vê mijarê çareser bikin.